Daxwaza dilrast ji bo ku em rastiya Xwedê Îsa Mesîh bizanibin û fêm bikin, divê daxwaziyeke ji dil li gel me hebe, da ku daxwaza Xwedê fêm bikin û pêk bînin. Ev rêgez sozeke hêja dide me û ew ê ku ger em li bi dil û can rastiya bixwazin û ji bo wê têkoşîn û em ê wê bibînin Yuhenna van peyvan ji me re dibêje û wan rave dike em ê girêdana ku di navbera vê axaftinê û rêgeza ku me behs kirî bibînin. Em vegerin ser cejna heyaman ya ku Îsa di dawiya de ji bo ku cejnê hilkişiya û ew yek ji cejnê ku li Lêwiyan de hatibû nivîsandin bû, dema ku em werin ser vê cejnê bi taybetî biaxivin, em dikarin peşnavê wê di Lêwiyan 23 ayatan 42 binirin, Hûn bi hefte roj di heyaman de rûnin. Em bîr tînin ku ev di peyama kevin de bû, dema ku gelê Îsraîl di coja dimeşiyan berdewam dike û Îsraîl de hemûyên dimatî di heyaman de rûniştin. Da ku bila nifşên wê pêk bizanibin ku dema lawên Îsraîl ji Misrê ve vexistin wan bi heyaman de dema rûniştinê bi Gotineke din ev cejnê bû ku cihûyên dîndar li Urşelîmê heft rojan pîroz dikirin, da ku zarokên wan fêm bikin ku Xweda Xwedanê me li colê û wan re çi he kiriye û temam dike, Ez Xwedayê we Xweda me. Û Mesîh cejnên Xweda ji lawên Îsraîl re gihandî. Cihûyên dîndar hîn jî vê kevneşopiyê difikirin û dema ku Îsa ne amade bû û cejna heyaman pîroz dikirin ew û ew pir bi xwe ji peşdarî vê cejnê bû, tenê em bala xwe bidin yê ku qewimî ji ber tiştên ku Îsa got û kir. Gelek kes niqaş û nemirên dikirin ka em li ser vê yekê di ayeta dehan de bixwînin. Lê belê dema ku birayên wî çûn cejnê ew bi xwe jî wê demê ne bi eşkere lê bi belê mîna ku dizanîbî çû em nizanin ku Îsa çiqas dem dirêj kir û digihîşt. Dûrahiya ji Celîlê heye Nesretê heye Urşelîmê bi rojan an jî dibe hefteyeke digire. Gava ku Îsa hilkişiya dibe ku cejna di nifîsê de bû ka em binêrin çi qewimî. Cihûdan jî bi cejnê de li wî digeriyan û digotin, Ew li ku derê ye? Ew demeke dirêj li pey wî hûn. Di nav awajê de di derheqê di wî de gelek mire mir çêbûn. Hinekan digot ew zilamekî qenc e. Hinek din jî digotin na, belê ew gelê jê re derdixînin. Lê ser Îsa li hev nehatin nehatibûn. Ev yek rêberên olî yên Urşelîmê xemgîn kir. Ev beş ku tê temam kirin û em ê sernavê peyama rêçayê bidine. Li ayeta 14 êdî gava ku bûn nêviyê cejna Îsa çêbû. Piristgehê û dest bi hînkirinê kir û cihûdan ecêb mabûn û gotin, Çawa ku tu tu carî lê nehatiye hînkirin. Lê ev zilam çawa bi nifîsan ve dizane? Em texmîn dikin ku Îsa xeratî bû. Ew hîn nebû weke mamoste ji ber ku mamoste divê li ser asta bilind perwerde be. Polos çaxa ew hîn Şawil bû ew gumalî hîn bûn. Ew di warê hînbûna şeratî de pir bilind bû. Wan dizanibû ku Îsa tenê xeratiyeke bû û lê belê ew rastiya dizane û daxuyaniyeke ecîb dide temam bikin. Îsa bersîv da wan û got, Hînkirina min ne ji min lê ji yê ku ez şandime tê. Ew di heman alî berdewam dike ku ji bo wî. Mizgîniya Yuhenna hat nivîsandin. Ew delîlê ku ew bi bav yek in. Ger kesek bixwaze xwastin wî bîne cih û li wir sozê ecêb a ku jê ragaz îro derketive, ger kesek bixwaze xwastina wî bîne cih ew ê bizanibe ku hînkarî ya Xwedê ye. An jî ez ji we ez ji xar dibêjim wetaya ku hîn bi rastî dixwazin rastiyê bizanibin û bi dilsozî lê bigerin. Hînê wê bibînin bala xwe bidine Yuhenna 8 ayetan 31 û 32 dan wê çaxê Îsa li Cihûdan ku pê bawerî anîne ra got, Bi rastî Cihûyên ku bawerî bi wî anîne hebûn, Ger hûn di gotinên min de bibînin. Bi vî awayî hûn ê bi rastî ji şagirtên min hûn ê bi rastiyê bizanibin û rastiyî divê azad bikin. Û ber vê yekê rêgez dibêje, Ji bo ku em rastiyê Xudan Îsa Mesîh bizanibin û em fêm bikin divê daxwaziyeke ji dil li gel me hebe. Da ku daxwaziya Xwedê fêm bikin û pêk bînin, dema ku em vê yekê bikin, Xwedê bersîv bide. Pirsa me ji bo deqatkirinê û karanîna ev e. Çima daxwaziya ji dil a di pêkanîna daxwaziya Xwedê de, di eşkere kirina rastiyê de girîng e, tê hespandin ku Xweda Îsa Mesîh kî ye? Û ew bo çi hat? Bersîv vê pirsê ji Îsa bi xwe ye, Ger hûn dizanin rastiyê bizanibin, hûn ê wê bizanibin û rastiyê wî azad bikin. Yên ku keremeta duqatkirinê nan û masî vedîtin gava ku Îsa digerî ew bi rastî nedixand, Nedixwastin ku rastiyê bizanibin. Ew hat ji ber ku mebestên wan ên aborî hebûn lê û lewra jî Îsa bi awayê ku bi kar anî bi wan re peyivî. Wî hewil dida ku gotinên sozrast ên ku gotiye ew ew namaya jiyanê ye wan rê ragihand. Wan bi wî temam nekir, nekirin. Ger wan temam bikira, wê demê di rastiya mebestên wan eşkere bûyiya ku ew e, rastiya bibînin. Ew divê muceziyê bi cîddî bigirin, ji ber vê yekê Îsa ji wan re got ew ne ji ber ku dixwazin bizanibin ew kî ye. Hatin, ew hatin Ji ber ku ew dizanibin bixwînin. Ew dixwazin ku ji ber ji wan re pergaleke civakî peyda bike û ku tê li dil li vir de Împeratoriya Romanya de bijîn. Wan ji bandora hinkirinê Romya rêzgar bike, Îsa ji wan re rastî çi ecêb li wan digeriya û bi gotinên sererot ji bo ku ew bi wî re bidomin û berdewam bikin ku pirsan bêtir bipirsin da ku bizanibin ew bi rastî kî ye. Ev ji bo me îro derbarê gelek kes bi dilpakî li rastiyê digerin. Xudanê me heta rojê me ya îro û bi mucîzeyekê û xuyanekê ku em nikarin înkar bikin. Dibêje û xwe rê digihîne û ji ber ku ev mirovên bi dilpakiyê rastiyê li Xwedanê me digerin. Xwedê bersî bizreta dilê wan dide ku ev rastiya bizane. Ka em careke din rêgez dubare bikin. Ji ber ku em rastiya Xwedê Îsa Mesîh bizanibin û fêm bikin, divê daxwaziyeke ji dil li gel me hebe da ku daxwaziya Xwedê fêm bikin û pêk bînin.